Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selat weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqa ê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Sihê meha Adarê ji sala 2019 a roja Yekşemê li gundê Xelîla, na roja Şemiyê, roja Sebtê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê em vê dersa dixwînin ji pêxemberê ummetê Kîtaba Seydayê Mala Ebdulhadiyê Botî ku nivîsandiye di derheqê jiyana Pêxember de aleyhî selatu weselam. Em di behsa ku çi de ne? Mislimanbûna qebîlê Ereban. Qebîlê Ereban tev de bê çi qebîlê Ereba li derdora Mekkê û Medînê wana hebûn, tev de ji dawa Îslamê hayedar bûn yanî xeberdar bûn û xebera wan jê hebû û heqîtiya Îslamê dîtin yanî fêm kirin, yeqîn kirin ku Îslam dînê heq e li cem Allah. Lewra Xuda di ayeteke kerîme de dibêje, Inne-ddîne indallahil-Îslam. Muheqeq, bêguman, bê şik û şubhe dînê meqbûl, dînê muteber li ba Xuda Îslam e. Û wemen yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeynî Îslamê li pey dînekî herê, li dînekî dî bigerê, ji xwe re qebûl bike, felen yuqbele minhu, ew dîn jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axîretî minel xasirîn, ew î di axiretê de ji wan kesê ku xisar kirine. Lê belê cardin jî diheyîrîn û cesaret nedikirin ku misliman bibin. Tevan li Qureyşiyan mêle dikirin û ew ji xwe re dikirine bahane. Ya ku bayê Qureyşî îmanê nayînin, em ê çima bênin? Lewra Qureyşî ji cîhet bîr û baweriyên dînî ve pêşîvanê Ereban dihatine hesabê. Yanî hemû li wir dimêzan û ji nesla Îsmaîl pêxember bûn. Ha ji bona vê yekê Qureyşî di rêya muslimana muslimanbûna qebîlên dîtir de astengiyeke mezin bûn. Yanî ji ber ku qebîlê Qureyşiya, qebîla Qureyşiya Misliman nedibû, evanê dî çav wat kir. Lê êdî bi Mislimanbûna wan re êdî evanê dî jî wê zirav wa bikeve ew jî Misliman bûn. Lê belê dema Qureyşî Misliman bûn û Mekke fetih bû û piştî Qureyşiyan qebîla herî girîng Hewazinî û gelê Taîfê jî Misliman bûn, Êdî ev asteng ji rê derket, asteng yanî engel, û rê li ber mislimanbûna qebîlê Ereb a teban vebû. Nêna xwe bidê de Îslam di nava 20 salan de daweke nik û nû ew 570 sal bû, de êdî 40 salê pêxember got hê beriya bibe pêxember jî nêzîka 603 sal bû. Got ew welat di cehaleta kufrê de û di necaseta şirkê de noq bûbû. Xwe Teala ev pêxemberê xwe şiyand û di nava 20 salan de û di nava heta pêxember wefat kir 23 sal yani di navbera 15 20 salan de Ew der, ew welat hemû fetih kir. Daweke nû ji nû dest pê bike û di nava 20 sala de bibe xwedî dewlet. Yanî beriya 20 sala jî. Piştî 13 sala. Lê çû Medînê, li Medînê dewlet ava kir. Lê êdî piştî wê bi 20 salê êdî Mekke jî fetih. Deka niha kîjan dawê dinyayê heger kî bê bila bibê di nava deh 15 sala de bibê xwedî dewlet yanî fikrekî nû di bavêjê meydanê û fikrê wî li dinyayê bela bibê yanî ti dawa wiha pêş ve neçûne yanî. Ji bo navê yekê Ereban êdî bir bi bir dînê Îslamê qebûl kirin, berê xwe dane Medînê û ji her terefan ve heyet hazirî Medînê dibûn, heyet. Yanî ji her alî heyetek dihat û beyata pêxember dikirin, yanî li ber destê pêxember sûn dixwarin û soz jê re didan û hînî îslamê dibûn. Pêxember silafa Xuda lê bê bi wan re dirûnişt. Şuhbeyên şubheyê got serê wan de dirakirin û îslam bi wan dida xweşikkirin. Dihatin çi şubhê wa hebû ji pêxember re digotin, pirsgirêkê wan hebûn, pêxember jî birsiva wan didan û îslam ji wan re xweş dibû. Her heyet bi rojan li Medînê diman, bi sehaban re dirabûn û dirûniştin. Dema goyî xweş axlaqî, însaniyetî, biratî, wekhevî û hevdûgirtin û hevdûgirtina civaka îslamî bi çavê xwe dîtin, êdî îslam bi wan xweştir hat û her yek bû meş'ele, meş'elekek û nûr. Her însanekî ku hatî Medîneyê misliman bû, herekê bû meş'elekek, weke çirakê, lampekê û vegeriyane nav eşîret û dostên xwe. Tarîtiya wan bi nûra Îslamê ronahî dikir û zulm û neheqî bin ax dikir. Yanî got bê ehlê gundekî hemû bi hev re yê werin Medînê bi hev re misliman bibin û bi hev re li wê dirê bi hefta çend roja wê mênû wê herin ne mumkun e. Ji her gundekî wê heyetek werê wê heyetek werê ev heyet wê misliman bibê heftîkê li wê dirê mênê xwe biemîne dînê xwe wî di wê vegerine welatê xwe wî di wê ji warê ji îslamê bêjin. Erê. Bi vî awayî erebên muşrik ên putperest tev de îslam ji xwe re dîn qebûl kirin, lê belê zehfê erebên felah misliman nebûn. Yanî ew erebê ku ne xwedî kitêb bûn. Vanê muşrik ew wane îman anî lê felah misliman nebûn û dev ji dînê xwe neberdan û bi dana cizyê razî bûn. Ya ku misliman nabin lê em ê cizya xwe bidine dewleta îslamê. Bidina Pêxember aleyhissalatu vesselam cizye yanî weke vergî ye. Salê carekê ê mezinê wan e ê balixbûyî ne zarok, ji zarok û pîreka nayê standin, ji ê mezin zilamê mezin ê balixbûyî têne standin salê carekê wê fidya xwe dîsa ser dînê xwe bin, ser xwewahtî û yehûdîtiya xwe bin. Lê belê û nê dewleta îslamê ji xwe re dewlet qebûl kirin û li ber wê narabin. Di bin hîmaya wê de û di bin beyreqa dewleta Îslamê de hûn ê heyata xwe bidomînin dîsa li ser dînê xwe bin. Lê belê ji muşrika wilo nayê qebûlkirin. Ya wê misliman bibin ya wê şer bi wan re werê kirin. Lê bi ehlulkîtaba re ya wê misliman bibin ya wê cizya xwe bidin îdî şer di pêpeloka siya de wê bi wan re werê kirin. Got bê wela misliman jî nabin û em dewleta Îslamê serê xwe jê re naatewênin jî. Wan yanî em cizya xwe nedin û em dewletê nasî jî nakin, îdî hingî wê barê herb werê kirin. Qebûl nabe. Li mala Xwedê, li erda Xwedê, li ber Xwedê werê rakirin qîma Xwedê nayê. Bê hûn ê bare şer bikin. Ewan jî di nav civaka Îslamê de cih girtin û bi edalet û wekhevî di bin hîmayeta Îslamê de jiyana xwe domandin. Belê. Ka pera xwe tu ya binde. Muslimanbûna Ediyê kurê Hatemê Tayî. Hema pera xwe dîsa dîne wir. Gelî temaşevana ev muslimanbûna kuriyê kurê Hatimê Tayî di vê mesela serpêhatiya wî û got çawa musliman bûa ew hevpeyvîn û diyaloga got di navbera wî pêxember de bi hûrî zehf tiştekî girîng e, pir tiştekî balkêş e. Heqa her musliman tekrar tekrar Vê yanî bixwênê wan bikine serê xwe de. Tiştekî zêde zêde muhîm e. Ev Ediyê kurê Hatem, bavê wî Hatem bi camêriya xwe ve meşhûr bû. Erê. Êdî Edî kurê wî ye yekî filih bû. Bavê wî misilman bû çêna? Hê na filih bû. Bavê wî jî ne misilman, bavê wî ne misilman bû. Bavê wî Edî bi xwe jî filih bû, bavê wî jî filih bû. Îda bi Edî wê misilman bibe. Î filaha wê misliman bê. Edî kurê comerdê meşhûr Hatemê Taî. Taî navê qebîla wî ye. Edî zilamek filah bû. Pêşîvanê qewmê xwe bû û di nav gelê xwe de bi qedr û qîmet bû. Dema. Edî bi dawa Îslamê hesiya û dît ku vaya ordiya Îslamê nêzî wî dibe, revî û çû xwe gihanda biradînên xwe. Biradînê wî yanê ku di dîn de birayê hebin yanê çû xwe gihanda Filehê Şamê. Li Şamê jî Fileh hebû çû xwe gihanda wana. Lê belê li wê derê rehet û dilgeş nebû. Îneyî rehet bû, weke ku li ser agir bê. Dinya lê teng hat û xwest ku pêxember silafa Xuda lê bê bibînê. Ya yanî got dîtina vî pêxemberî ji min re kul û derd e, ez dixwazim bibînim. Û ji xwe re got, Ger ku ew melik bê an virker bê. Wê naskirina wî li min zehmet newê. Ya ku ez ê herim pê re biştexlim. Ez ê wî bibînim. Di heke milûk bê û vira bike, ne pêxember bê, bi vira be ez pêxember im. Derdê wî milûkatî û qiraliyet û serokatî bê. Ji xwe ez ê fêm bikim ka qiral a an pêxember a. Ya ez ê pê re ez ne însanekî dînî ehmeq im. Ka ez ê herim ez ê fêm bikim jê re. Di qiral bê. Ez wî nas nakim, ez ez ê te bijê berdim. Wiha ge bi rastî jî pêxember bê, ez ê îmanê pê bînim. Ger ku ew melik bê an virker bê, wê naskirina wî li min zehmet newê, ez ê pê zanibim. Ha ger ku bi rastî pêxember bê, ez ê baweriyê pê bînim û misliman bibim. Dêna xwe bidê de. Aqilmendîtî ev e yanî. Zilamekî şarezayê serî. Heferin. Yaw here heke tu ji xwe tu ji xwe ewle yî, tu dibê ez zaf aqilmend im. Ez bîrewer im, kes nikare min bixapêne ê di her lê bihesêne. Rast bê ne rast bê tê jê nas kê. Heke bira tu zêrker î, ez ê pîlikî ki me nava pê te de hesinekî. Yaw zêr bê ne zêr bê tê jê nas kê. Heke tu ji xwe neewlî tu bê na wala belkî ne zêr bê min bixapêne. Yaw heke tu ne zêrkerî na xwe tu çima dikana zêrat vekî? Tu ji xwe neewlî tu newêrî malê xelkê bistênî. Ev ya gelek kafirê dî hebûn digot em li Muhammed guhdar nakin. Ya digot em lê guhdarî bikin. Digot em zanin tiştê rast bêje em lê guhdarî bikin îdî em zanin îdî got rast e mecbûr em viya wî bikin. Destê me ji vê menfîeta dinyayê jî nabe. Îdî digot hema em bawer nakin. Em lê guhdarî nakin. Erê niha jî gelek misliman yanî hene Dijwar e bê ka li filan tiştî bihesêne, heta malan e. Em ji malan re dibêjin yaw ka me li vî li filan kes bihesêne, filan kitabê bixwêne. Yaw vê kitabê bixwêne. Ê zanê tiştina rast tê de dibêje. Yan filan alimî guhdarî bike, na divê ku ez guhdarî bikim ez zanim ku weke wî rast e, îda ez bikim mecbûr ez weke wî bikim eva îşê min ê xirab e. Yanî wilo eşkere eşkere gelek melayê me wilo dibêjin, Divê ku ez lê guhdarî bikim, ez li wê kitabê bixwînim, ez zanim ku rast e, êdî ez ê nikaribim min xwe, ez ê êdî ez jî ez ê wa gotinê wî bêjim, ez ê biya wî bikim, ava êdî îşê min ê dunyewî wê xirab e. Êdî ji wê de hemê hema ez ê xwe ker kim. Erê. Mesela edî. Lê pekî seyda wilo gunah e? Çawa ne gunah e? Ma êdî gote serê xwe kira weke çi ew teyrê neam ê çi navê wî debe dibê deba kuşî. Serê xwe dikê gava bi çavkê nêçîrvana dikeve serê xwe dikê nav komê de dibê qey ez wî nabînim ew jî min nabînî. Qey êdî yanî gote serê xwe kire nav komê de êdî yanî êdî xelk te nabînî. Yanî gote ji çavê xwe ji heqîqeta girt êdî tê tê xilas bê. Na. Îdî Adî qiseta muslimanbûna xwe wiha beyan dike, Ya ev zaf balkêş e. Divê min ji Şamê berê xwe da Medînê heta ez gihaştime ba pêxember, yanî ez hatime Medînê. Ez çûm min silav dayê. Pêxember ji min pirsî tu kî? Min got ez Adî kurê Hatim im. Dûvra ez bi xwe re birime mala xwe, got werim hene malê. Û di rê de jineke zeîf û yextiyar, jinepî, pîreke ixtiyar, pêxember sekinand û qederekî dirêj pê re xeber da. Pîreke ixtiyar, jinbiyekê, ixtiyarekê, pîra, jinepîrekê, pêxember di rê de wilo sekinand û pîrekê pê re xeber da. Pîrekê pirsgirêka xwe erzî pêxember dikir. Derdekî pîrê hebû. Pîrê derdê xwe ji pêxember re got. Pêxember jî lê dihesênê. Bêhna wê fereh kir. Pê re şteqilî. Min ji xwe re got wellahî ew ne melik e. Ev ne milûk e, ne qiral e. Qiral, hal û însanekê bisekine, îxtiyarek wa bide sekinandin. Yanî bi tenê hal û min got ev ne îşê qiral e. Tê dimêzênê. Ya mo xweşik di gundê xwe de muxtarê xwe nikarê setim bikî. Tu nikanê belediye başkanî xwe bigihênê de. Tu nikanê xwe bigihênê ji xwe qaymaqam got bezê xwe gihên me qaymaqam nego nasekî te. Ha şofêrî wî nasê te bê. Berdestkê wî nasê te bê. Tu xwe bi wasîta wî ew jî heftîkek berê tu bezê xwe bigihênê de naxwe. Tu nikanê xwe bigihênê walî. Dev jî dê heta cumhurbaşkanî başbaqana bixele. Tu nikanê xwe bigihênê qaymaqam. Tu nikanê xwe bigihênê çayciyê wî. Pêxember, ev ne îşê milûka ye? Min got ev ne îşê milûka ye. Min got wellahî ev ne milûk e. Min zina aqilmendî çilo ye. Dûvra ez birime mala xwe û rahişte cilekî da min û got, cilikek da min got li serê rûne. Min got nexêr tu li ser rûne. Ewî got nexêr tu li ser rûne. Welhasil min ji destê wî girt û ez li ser rûniştim û ew li erdê rûnişt. Ew cilikek bû. Li mala pêxember ha ew cilikek bû. Êdî ku me got cilik henoke vê doşeka li bin min de ava bi hirî. Gelî temaşevanan. Meze doşeke ditaw û hiriye xweza. Doşeke ditaw a hiriya xweza. Du balgeh li pişt min, balgehek li ber min. Û ji xeynî marşa, û ji xeynî qilîma, û ji xeynî sobê, mala me hemû wilo reetistiya. Mala pêxember çilo bû? Ha ew li erdê bû, mînderokeke wî hebû. Êdî got me got mînderok, mînderoka me ji çermê devaha û nava wê jî qirşê darê xurma, pelê darê xurma bû. Ew weke çîtan e, weke zilan e. Aha ew çilik da min û min jî li erdê û pêxember jî li erdê rûnişt. Min ji xwe re got wellahî ev ne karê milka ye. Yanî milûk wiha nakin. Li malê milûka li ser hevrîşim rûdinin, li ser textê zêr rûdinin ê wî wextî. Dûvre Pêxember silava Xuda lê bê got, Belê ya Edî, ma tu ji xeynî Xudayê Heq, Allah, tu îlahên dîtir dihebînî, yanî ji xeynî Allah îlahine din tu qebûl dikê ji xwe re, tu îbadet ji wan re dikê? Min got nexêr. Dûvre pirsî, Ma tu kes ji Xwedê ma ma tu kes ji Xwedê meztir heye? Min got nexêr. Dûvre got, Ma tu ne rûkûsî ew jî tayfekî filahan e. Min got belê. Pêxember got, Ma te çaryeka xenîmetê ji qewmê xwe nedistand? Ji qewmê xwe ji çar behra behrê xenîmet wextê ku qewmê te diçûne herbê, Tu jî serokê qewmê xwe bûyî, ji çaryeka xenîmê te ji xwe re distand. Min got, Belê. Pêxember got, Li gor dînê te ev ji te re heram bû. Min got, Erê wellahî. Yanî di dînê wî de, di dînê filahtiyê de heram bû, gere nestandana. Erê. Dûvre pêxember ji min re got, Dibê ku tu mislimanan feqîr dibînî. Yanî ez bê hema tu mislimana feqîr dibînî ji lewra tu misliman nabî. Wellahî nêzîk e ku malê wan hewqa zêde bibe heta ku kesekî ji wan sedeqe bigirê nemîne. Yanî ku zemanekî wê misliman zengîn bibin, hengî wilo zengîn bibin malê wan wilo zehf bibe, wê zekata malê xwe derxin lê kes nîne ku zekatê bidine wan. Feqîr namênin. Niha hingî niha feqîr niha zaf in. Di dewra kîjan xelîfa wa de dewra xelîfekî ji vana de yanî bûn qasî zengîn bûn yanî malê zikatê gerandin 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 li çend welata gerandin kesekî zengînê feqîr nebû ku heyra zikat me naçê tarî ew mal dîse vegera anîn kire xezîna dewletê. Ne dewra Hezretî Silêman bû. Na Hezretî Silêman beriya pêxemberê me ye, beriya Îsa ye. Side li dinyayê hemiye an sadece li dora wan? Li wî welatê ku di bin destê mislimanan de bû ha. Welatê ku di bin destê mislimanan de bû. Erê. Dibe ku tu hindikbûna mislimanan û zeîfbûna neyarê wan dibînî. Yanî tu dê misliman hişmara wan hindik a û neyarê wan zehf in, ji lewra tu misliman nabî. Wellahî nêzîk e tu seh bikî pîrekek bi tenê li devaha xwe siwar bibe û werê vê beytê ziyaret bike. Wê bi tenê pîrekek devaha xwe siwar be hengî wilo rê emniyeta, ewleyîya, tirs û tehlûke tê de nîna û wê werê ziyartiya vê beytê. Dibê ku tu seltenet û mezinahiyê di di xincê misilmanan de dibînî. Yanî ji xencî misliman. Tu bê sultanetî û mezinayî nê yê misliman ê wayî diya. Ji lewra tu misliman nabî. Wellahî nêzîk e ku xeber bigihê ta ku qesrê spî ên Babîlê ji wan re fetih bibin. Welatê Babîlê ew qesrê wan e spî bikevine destê mislimanan re. Êdî piştî vê sohbeta bi îbret mislimanbûna xwe îlan kir, kete nav sefa mislimanan. Tamam. Edî di dawiya umrê xwe de digot, Wellahî min di do ji van her sêka dîtin, ma pêxember ne sê tişt jê re gotibûn. Got min di do dîtin. Pîrek min dît got bi tenê sefer kirî hatî hecê hengî wilo ewleyî bû rê tehlûke nebû û fetha qesrê Kîsra jî min dît lê wellah ya siya dibê a sisiyan jî wê derkevê. Min nedîtê lê wê piştî min ne derkevê. Bi rastî, ava yê ji me re bêjî, di kitêbên tarîxê de sabit e ku di zemanê xelîfeta Umerê kurê Ebdulezîz de, yanî sala 101 û 102 hicrî de, piştî hicreta pêxember bi 101 û 102 sala, malê zikatê li dora Şamê û li Erebîstanê hate gerandin, kesekî ku qebûl bike nedîtin. Rabû şiyandin milê Efrîqa lê car din mal tev şûnde vegeriya û dûv re rabûn pê kole kirîn û azad kirin. Fêhmbûn? Deyî ji ber ku ev kitêb kine kin dibirê hê di mesela qiseya Ediyê kurê Hatem û di navbera wî pêxember de hê meseleke girîng maye ev negotiya. Ji ber ku kitêb kine êdî ya muhîm jî ew e gelî temaşevan em dixwazin wê ji we re bêjin em bêne bîra xwe. Ayetek heye di Quranê de gelî temaşevanê me heke ê ku zanibin kîjan sûret e kîjan ayet e bi xêra xwe wî ji me re bêjin qence baş e. Îttexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Evan fileh û yehûdiyan Alimê xwe û ruhbanê xwe kirine Reb ji xwe re, ji xeynî Allah. Yanî van alimê Yehûdiya û alimê Filaha Allah nekirine Reb ji xwe re, alimê xwe û Fileyê xwe ji xwe re kirine Reb. Belê. Gelî temaşevana bi destûra we bê ka em ê derxin vê ma kîjan sûret e. Heke ê gul bîra wa bêj, bi xêra xwe ji me re bêjin, bibin alîkar, hê çêtir e, em ê zûtir em ê derxin. Xwarê mezin e. Qet kesî negot. Tövbe suhu yek Seyda Muhammed Elî dibêjî. Sûretê Tewbe suhu yek Seyda. Ey Xwedê jê razî bê. Ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Tamam Xwedê jê razî bê. Muhammed Elî Seyda. Erê. Belê. Suhu yek neno. Tövbe suhu yek. Erê. Dibe îttexezû van Yehûdî û Filaha ji xwe re girtin ehbarehum ev alimê Yehûdiyan e ehbar û ruhbanehum rahibê Filaha vanê yanî ku ruhbantiyê dikin ubadê wan ji xwe re kirin erbab kirine reb Van Yehûdiya alimê xwe kirine Reb û van filaha jî rahibê xwe, pitrikê xwe, keşeyê xwe kirine Reb ji xwe re, min dûnîllahî, ji xeynî Xuda. Ev kirine Rebbê xwe. Û Mesîhê kurê Meryem jî kiribûne Reb. Wexta ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam vê ayetê ji Edî re dixwînê, Ediyê kurê Hatem ê ji bo ku ew jî filah e û di nav filaha de ye, wilo ev ayet jê re xerîb hat, got ya Resûlê Xuda, got me rahibê xwe me ji xwe re nekirine Reb, em ji wan re secde nebûne, me ji wan re îbadet nekiriya. Yanî got me tiştekî wiha nekiriye û panevaya Xuda behsa me vî awayî dike. Yanî mesela gava ayetê ku ji xwe re kirine Reb, edî ji Rebbîtiyê çi fêm kir? Got yanî Rabbîtî got herê ber wî tu bisekinî tu serê xwe ji dêne ser ana got min wê bê îbadet xelk çi fêm dikin? Here cemê û jê re nimêj bike xwe bitewîne û rabe û rûne û serê xwe dêne secdê. Ji îbadetê wê fêm dikin. Edî jî ew fêm kir. Got na wela got me îbadet ji Rabbê ji ruhbanê xwe re me nekiriya. Êdî pêxember rabû mana Rabb jê re şîrove kir. Da fêmkirin ku mana Rab ne weke ku tu fêm dikî, ne weke ku xelk fêm dikin. Ku ma vêga tiştekî ku di Tewratê de Xwedê ji we re heram kiribû, mesela hûn êwa fileh bû, Ediyê kurê Hatem fileh bû, ku tiştekî ku Xwedê di Încîlê de ji we re heram kiribû û rahibê we helal dikir ku ma we biya wan nedikir, got belê wele me biya wa dikir. Ê ku tiştekî ku êdî helal bû ji we re heram dikirin, Ma we ew jî biya wan nedikir ku belê. Yanî ku heramiyê Xuda helal dikirin û helaliyê Xudê jî heram dikirin. Va rahiba, va alima wilo digot, we qebûl dikir nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Aha ku îbadet ew a. Îbadet çi ya? Yanî taet, îtaiyet û teslîmiyet a. Gava Xwedê got go rabe rabe got go rûne rûne. Yekî ji te re got rabe rabe got rûne rûne. Te biya wî kir ame te îbadet jê re kir. Ê Xwedê tiştek heram kiriya yek ji me re bêna na serbest a. Min ji te re serbest kir û te biya wî kir ame te wî kire Rabbê xwe. Te îbadet jê re kir. Tiştekî got Xwedê serbest kiriya dibê helal a yek ji te re bêna wela ez qebûl nakim. Yasaq. Ez nahêlim tu bikê, te jî te got tamam, te xwe ji wî tiştî te dûr kir. Ava te wî kire Rabbê xwe û te îbadet jê re kir. Rabb ê ku miho ji serê xwe jê re ditewêne yanî teslîmiyetê. Naxwe ji xênî Allah kî emr û nehyekê, helal û heramekê bidê ber me, serbestiyekê yan jî qedexe û yasaqekê bidê ber me û zidî yasaqa Xwedê bê. Em jî îtaata wî bikin, em emrê wî ser emrê Xwedê re bigirin, em qanûnê wî ser qanûnê Xuda re wan bigirin, em wî kire Rebbê xwe, em wî ji xwe re îbadet weke ku em jê re dikin. Mane îbadet ev a. Yanî di helalkirina tiştê ku ji wan re heram dikirin, tiştê ku ji wan re heram dikirin helal bû û tiştê ku ji wan re helal bû heram dikirin û vî miletê wan jî qebûl dikir. Û wema umîrû, lê belê di Tewratê de emrê van Yehûdî fila hatibû kirin, îlla liya'budû îlahen wahîden, ku îbadet ji îlahekî tenê re bikin. Ê wan çi dikir va filaha? Îbadet ne ji Allah tenê re dikirin, îbadet ji wan alimê xwe re dikirin. Yanî alimê wan heramiyê Xwedê helal dikirin, helaliyê Xwedê jî heram dikir, wan jî qebûl dikir. Ava weke ku te îbadetê ji wan alima re kiriye. Îdî îro jî li dinyayê tiştê weke wê zehf in. Dinya hemû bi yek carî, dewletê dinyayê ser navê demokrasiyê qanûn na çêdikin, heramiyê Xwedê helal dikin, helaliyê Xwedê heram dikin, tiştan ku Xwedê gotiye ev ceza ye, ev sûc e, dibêne wela ev ne ceza ye, ev ne sûc e û em jî qebûl bikin, mana wê em wa dikine Reb ji xwe re em îbadet ji wan re dikin. Ev ya rastiyek e ku heya gelekî însana heta dev ji însana biqerim mala alim heja wan ji vê nuqtê nîna divê ku ev heqîqet êdî derkeve rastiyê. Ti emr û nehiyê kêr xwe qebûl bikê wexta ku ew emr û nehî ziddê emrê Rabbê alemê bin me wî kire îlahê xwe û me jê re îbadet û taet kir. Mezina loma piştre dibêjê Wema umiru illa liya'budu ilahen wahiden, Emrê wan hatibû nehatiye kirin illa bi vî tiştî, ku îbadet ji îlahekî tenê bikin û ji xwe la îlahe illa huwa, ji xwe ji wî pê ve tî îlahê heq ê ku îbadet û taet jê re were kirin nîna. Ma wextê ku Firewn ji qewmê xwe re digot, Ma lekum min ilahin xeyrî, miletê Misrê ê bin destê xwe de hemû lev kom kir û got, Ma lekum min ilahin xeyrî. Ji we re ji min pê ve tî îlahê we nînin. Li vê dilê xaya Firewn çi bû ku digot ez îlahê we me? Ne got yanî digot min we çêkiriya. Ne got wê manayê qesd kiriya. Ne got yanî min erd û azman çêkirina. Ez îlah im yanî min erd û azman çêkiriya. Ez îlah im yanî ez baranê dibarênim. Ez îlahê we me yanî min we di ûrê diya we de, di zikê diya we de, di malizaroka diya we de şekl û şemal min daye we. Ne bi wê manayê qesd dikir. Naxwe bi mana çi ye îlah? Di zimanê ereba de îlah bi manaya nî ku emir bidê mihov. Qanûn û rêbaza bidê ber mihov. Ez îlahê we me yanî di vî bajarî de ji emrê min pê ve emrê kesî dî derbas nabê. Hûn ê biya min bikin. Gongo rabin rabin, gongo rûnin rûnin, gongo here here, gongo were were. Bike bike, neke neke. Îlahê Mûsa. Emrê wî li vir derbas nabe. Neqleke dî jî got, Ena Rabbukumul A'la. Firewn ji qewmê xwe re got, got, Ez Rabbê we yî meztir im. Yanî ez Rabbê we me. Mana ez Rabbê we me çi ye? Yanî hûn ê îtaet û teslîmiyetê ji qanûn û nîzamê min re bikin. Min çi li ber we danî divê bo wê bêne cih. Mana îlah, mana Rabb ev e. Kî ji xeynî Allah qanûn û nîzamna çêke û wa qanûn û nîzama qebûl bike û berê însana bide wê qanûn û nîzamê, ew dawa Rabbîtiyê dike, ew dawa îlahtiyê dike û yê ku qanûnê wê jî li xwe qebûl bikin, jê re îbadet dikin û Rabbîtiya wî ji xwe re qebûl dikin tê wê manayê welew ew însan bi devê xwe nebê tu Rabbê min î jî, welew ew însan weke Firewn bi devê xwe nebê ez Rabbê wê me jî, lê gava uygulema hal û hereketê wî wê bidine nîşandan bi devê xwe çiqa nebêje jî mana wê ev a, La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti îlah nînin mana wê ev a. Ji Xuda pê ve yekî ku qanûn û nîzama dênê, emr û yasaqa dênê em kesê nas nakin. Îllallah, ji Allah pê ve mana wê ev a. Belê. Seyda bersîv min hatina Pirs. Cewaba bidî yoxsa? Wela hema hey hatina. Bersiv pirs niye. Pirs hene. Belê bi gurû raya xwe bidî em em bidin nedin seyda Ahmed Elî bû. Gelî temaşevana ha bersiva vê pirsê jî ha di vê qiseta Edî Kurê Hatim de zelal e. Zelal eşkere yanî ev mesela bersiva vê pirsa wê ya. Ana ev ayeta ku min xwendî û qiseta Edî Kurê Hatem mana Reb, mana îlah ku min ji we re şîrove kir, pirsgirêka vê ev a, yanî vê pirsgirêkê, vê pirsa we zelal bersiv didê. Lê dîsa jî belkî hevalên xwe jê fam nekiribin, em ê îdî eşkere bêjin. Me got La îlahe îllallah, ji Allah pê ve îlah nînin. Yanî yekî ku emrê wî, qanûn û nîzamê wî werê qebûl kes nîne îllallah, ji Allah pê ve. Ê napa ê ku niha radibin ser navê demokrasiyê qanûn û nîzama çêdikin, evana hakimiyetê didine destê kê? Didine destê milet. Dibê hakimiyet bê qeyd û şert ji milet re ya. Ê Rebbê alemê di vê Quranê de ji me re dibêje çi? Dibê Înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet ne ji kesî re îlla ji Allah re ya. Di ayeteke din de dibê Elâ lehul xelqu wel emru. Elâ şiyar bin, dîqat bikin. Lehu ji wî tenê re el xelqu çêkirin jî a wî ya. Bê çilo wî em çêkirine, wî erd û azman çêkirine, her tişt çêkiriye, alem çêkiriye. Çêkirin jî a wî ya. Di çêkirinê de bê çawa kes ne şirîkê wî ya, kesî alî wî nekiriya. Wel emru û emirkirin jî a wî ya. Jî vê ve kes nikarê emira bidê. Ê wexta ku Rabbê aleme eşkere eşkere ha dibêje, Wa îje ez herim sewta xwe bidim maneya wê çi ye min tu kirî wekîlê xwe hera qanûn û nîzama çêka. Ez wê yetkiyê dime destê te. Min pê mesûl dibe qet'iyen bi kêr nayê. Belê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û fesl her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê. Gelek kesî ders lev te kirine. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh.